Niha jî em ê behsa Sûdanê bikin. Hîn rewş li wî welatê Efrîqî xerab e hûn dizanin. Rewşa Kurdên Rojavayê Kurdistanê li wê derê yan li Sûdanê hîn xerabtir e. Dizî û talanî li Xertûmê gelekî zêde bûye, paytexta Sûdanê. Welatiyekî ji Rojavayê Kurdistanê dîmenên reva xwe ya ji Xertûmê ji Rûdawê re şandin. Ji aliyekî din ve ev du roj in welatên cîhanê xelkê xwe ji Sûdanê derdixin lê heta niha Sûriyê ji bo vegerandina welatiyên xwe ji wî welatî tiştek nekiriye. Koçberekî ji Rojavayê Kurdistanê ku li Sûdanê dimîne bi riya Rûdawê bang li rêkxistinên mirovî li hikûmeta Kurdistanê dike ku wan ji Sûdanê derxînin, wan ji wî şerî, ji wî agirî rizgar bikin. Dema derketina hêjmareke ciwanên Rojavayê Kurdistanê ye ji Xertûma paytexta Sûdanê. Jiyana di vî bajarî de ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên ku li wir dijîn zehmet bûye. Ji bilî kuştinê dizî û talanî heye, Mal û milkên bi dehan welatiyan hatine talankirin. Ji ber wê yekê jî koçberî bajar û bajarokên din yên Sûdanê dibin. Ji ber ku vêkê şer çêbû em gî koçber bûne, em vê derkê aîle din em gî koçbere gund mindo bûne, wadî rewşê me ne aramî çetin e, wadî pirî xerab e. Xudûd mudûdî înternet û xetî îtisalata vêkê xwe dikerine misteşfaya derîn û Tişmişek tune, rewş ne baş e. Welî pîr pirî pîse ar bi masana dixine, diz me diz ê bi masana dixine dikevine mesna wan ê pê dixin û derdikevin. Tiştî hûn ku wan rakir radikin ê pê jî ê pê dixin deşê dikin. Ji ber berdewamiya şer û pevçûnên li Sûdanê heta niha 12 welatiyên Sûrî li wî welatî hatine kuştin. Herî dawî jî Duh Umer Erade ku xelkê Helebê ye li Xertûmê dima hat kuştin. Cenazeyê wî li nêzîkî Xertûmê hat veşartin. Ji ber şer bi dehan welatan welatiyên xwe ji Sûdanê derxistin lê hîn Sûriyê ti gav ji bo derxistina welatiyên xwe neavêtiye. Koçberên Rojavayê Kurdistanê li wî welatî bang li rêkxistinên navdewletî, hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin da ku bi hawara wan ve biçin. û wan ji wê rewşê rizgar bikin. Wedî milet pir xerab kirine. Ji ber ji ber vê ew ê em bona hikûmet Kurdistanê dikin, bona munezemota dikin ji ber ku werin me vê derekê viya ke ji me re vekin ku em derbas bin herin. Wedî me ney baş e û aîlet bi me re hene, jin bi me re hene, zorî me re hene û ji ber e gund mindo bûne rewş pir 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 xerab e. Ji îro sêşemê ve û bi guşara Amerîkayê agirbesteke 72 demjimêrî ketiye warê cîbicîkirinê da ku welatiyên cîhanê xelkê xwe ji nav agirê şer bibin derve ku deh roj zêdetir e derketiye û di encamê de 427 kesan canê xwe ji dest dane. Ciwan Elî ku bi xwe xelkê Girê Spî ye lê li Sûdanê dimîne, ji nêzîk ve zanê rewşa Kurdên me li wê derê çi ye, ji bajarê Şindî li gel min e. Ciwan tu bi xêr hatî. Hûn niha li ku derê ne Ciwan, rewşa we çi ye? Dem baş kak Libixwîn silav ji bo te. Em niha li bajarê Şindî ne, te dît ev bû şeş roj ne li vê derê ne. Em benda deriyekî ku em derkevin ji Sûdanê lê heta niha kesî alîkariyê me nekiriye. Û em Kurd vê derê li Şendî rewşa me zor xirab e. Yanî te dît tu Kurdê me hebûn nasnameyê wan war û pasportê wan war li Xertûmê man. Ji ber ku nûkirina îqameyê xwe bikin şer rû da pasport û îqameyê wan li wê derê man. Û em jî benda kesî ku li alîkarî me bike ku me ji Sûdanê derxê heta niha ne kesî guh dayê me ne kesî Ji bo me alîkariyek peyda kiriye. Ti rêkxistinên mafên mirovan, rêkxistinên navdewletî li wê derê tune ne ku hûn bi wan re bikevin pêwendiyê? Belê kak Dilbixwîn, li vê derê hene. Li te dît Sûdanê dervî Xertûm ji xwe derkevî yanî gund me gund dûrê hevdin e, tiştî çûcik in, gund çûcik in. Rêxistin hene ne li cem in, aliyê aliyê din in, alî bajarê li bakurê em bêjin li. Li şerqî li Xertûm in yanî ne li aliyê me ne. Şendî te ti rêxistinê derê tune ne. Aha, şundî bajarekî ne mezin e tu dibêjî biçûk e, hûn çend kes li wê derê ne? Bele, malbat gîş vê derê tû bûn. Riya ku em dest pê ku ji Xertûm derketin em gî hatine Şendî li vê derê. Derdorê 150 malbat em hatin vê derê. Te dît malba ne em çûn li mezrean hînek li ser riya man, hînek li gel malbatê Sûdanî man. Pişt re her kes bi arîkî çû. Î ku çû mînayê li bajarê Borsûdanê ji ber ku metar wê derê heye benda kes ku alîkarî bike ji wir derkevin. Hînek jî li bajarê Etbarê ne dûrî vê derê derdorî 130 kîlometre dûrê Şendî ye. Û em jî cihê xwe man heta nam benda alîkariyekê ji ku ji hikûmetê Herêm Kurdistan bê ji ji rêveberiya xwe ser bê ê ku Rojava em benda wan in ku alîkarî me bikin me ji vê derê derxin. Hûn dixwazin çi yanî çawa we ji wê derê derxin bibin ku derê? Hûn dixwazin vegerin Rojava yan biçin welatekî din yanî daxwaza we çi ye? Belê kek Dilbixwîn em dixwazin ji Sûdanê derkevin yanî ku çi ku bi riya erdê ji me re vekin ku em herin Mesrê, Mesrê derkevin. Dedît Mesir nêzîkî me ye çi dixa ku ku li firokxaneyê Borsûdan bê ew jî dumnê Sûdanê bes aliyekî aliyê şerqî ye em bêjin dûrê dûrê paytextê derdorê 1000 kîlometre yanî dûrê şergî ye. Em dixwazin bi riya firokxane bê an riya ber bê Mesrê ku em vegerin Rojava yanî. Qet kes hûn dixwazin vegerin Rojava hem rêveberiya xweser daxwaza we ji rêveberiya xweser ew e ku we re bibe alîkar we vegerîne Rojava. Belê, belê Kurdê me li vê derê derkete her rojê pêşî rewşê wan aborî yanî wedayê wan xaric bû xwarinê avê dimeşî ana kes pere wan nemaye. Rewşê wan aborî zor zehmet e. Dî cin hene, zarok hene. Rewşê wan aborî zor xerab e û hînek hene jî malbatê Sûdanî man çar pênc rojan man derketin ana li ser riyan in yanî. Li riyan razin de dît dervê Xertûm jî gî sehrayê yanî te bajarê ku pê de herin tune ne. Çendî bajarê çûk e û hînekê me çûne li ana li Borsûdanê li ser riyan in yanî. Kesek li Xertûm maye? Belê Xertûm derdorê du malbat du malbat mane ew jî xort in ew jî benda ku ew bin ji bo malên me dema li wê derê febrîqê mesnean bêjin û û ê ku xwaringehê xwe wê derê hebûn benda ku ku vegerin em bî biparêzin dedî diz wê derê pir çêbûn kargeh giş dizîn yanî mawadê televîzyonên şaşeyê ku kargeh laptopin du minê kargehê de gî dizin erşîv merşîvê kargehê giş çûn û ê ku karge xwaringehê xwe ji wê derê hene dedî xwe tiştê ku pê xwarinê çêdikin ji bo metaman ew ji giş dizîn yanî tiştek me wê derê nema yanî em tenê ana rewşê me aborî jî zor xerab e tiştek me rina. Tiştekî din qet we hewl neda muhawele nekir hûn bi sefaret yan jî konsulxaneya Sûriyê re bikevin pêwendiyê? Belê konsulxaneya Sûriyê ana em bêjin xelkê Sûriyê giş yanî pêkhateyê Ereb û Kurd ana ji me re daxuyaniyek derxistin ji bo ku em navan biqeydînin ku ji bo ku me vê der derxin. Heta niha tiştekî wisa tune yanî milet ê ku konsulxaneyê Tirkiyê ê ku li vê derê bûn çû aliyê Esyûbya û ê Urdunê derketin bajarê Borsûdanê bû re derketin. Her wiha Siûdî ew jî Borsûdanê derketin. Bes ê me Sûrî kes heta niha agahî yanî agahî me nake kes aca me tune li vê derê. Hûn çiqas ji we dûr e ciwan Misir, sînorê Misirê? Gelek e? Belê sînorê Misirê yanî ji şendî ji vê derê şendî heta sînorê Misirê derdorê 600 kîlometre heye yanî. 600 kîlometre Sehra de. 600 kîlometre xeter e yanî di navbera we û di navbera şindî û sînorê Misirê de şer heye xeter e? Belê kek Dilbixwîn ana dedît her rojê pêşî tişek tene bi rewş aram bû ana em bê muşelihîn çêbûne qota tiriq çêbûne erebeyên me ji me distînin pereyê ku me re hene ji me distînin telefînê ku em pê diaxivin ji me distînin yan ji ber wê em nikarin heta yanî roj bê roj rewş xerab dibe yanî em nikarin sînorê Misrê nêzik e ji vê derê heta derdorê 6 kîlometre em dikarin xwe pê girin bes em dibêjin yani roj bê roj xerab dibe yani. Baş e Misir ciwan Misir rê dide ku hûn derbasî wir bibin? Heta niha malbatê me çûn sê malbat wê derê wê derê ne li ber deriyê Misir ne ew deriyê ji bê Wadê Helfa li wê derê ne heta niha ti kesî derbas nekirin na. Hem hikûmeta Kurdistanê hem jî rêveberiya xweser li Rojavayê Kurdistanê hêvî dikim hûn bi van xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê re ku li Sûdanê asê mane bibin Alîkar gelekî spas. Ciwan Elî xelkê Rojavayê Kurdistanê ye ji Sûdanê ji bajarê Şindî bi min re bûyî. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja ku we heta niha temaşe kir. Her tu xweşî de bin û xatirê we.